Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Rayên xwe nedin şaredariyên ku Siyonîzmê boykot nakin. Em ji şaredaran dixwazin ku di beyannameyên xwe yên hilbijartinê de eşkere bikin ku ji bo Siyonîzmê mücadeleyê bidin. Ji bo vê yekê jî gavên berbiçav tê xînin beyannameyên xwe. Beriya her tiştî ji bo me ya herî mühîm ev e. Ji herî yê jî ji nûkirin û guhertina bajaran jî mühîmtir e. û em ji însanên xwe jî daxwaz dikin ku vê mijarê bişopînin. Siyasetmedaran di vî warî de hişyar bikin. Em dizanin ku li hemberê dewleta terora qatil beriya her kesî û saziyan ev wezîfe ya îxtidarê ye. Belediye û şaredarî di rêza duyemîn de ne. Lê divê şaredarî û belediye jî bi eşkere û zelalî bibêjin ku di sazî û tesîsên xwe de malên İsraîlê nafroşin û boykotê didin ser malên Siyonîstan. Her wiha ji kargeh, fîrma û bifeyên xwe yên ku beriya niha bi kirê dabûn jî bêxwestin ku ew jî boykotê bidin ser malên Siyonîstan, beriya ku we nedaye kirê, divê şertê boykotê têxînin nav şertên xwe. Di vî warî de jî wezîfeya herî mühîm a însanên me ev e. Wexta siyasetmedar tê ray û dengan ji wan dixwazin, em jî van şertên xwe bidin ber wan, soz û weadê ji wan bigirin. Saziyên civaka sivîlên İslamî beriya siyasetmedaran divê van mijaran bînin rojevê û bidin siyasetmedaran. Kesên ku rasterast yan jî nerast destekê didin dewleta terora Siyonîst bên tespît kirin. Saziyên civaka sivîl ji xeynî şaredarî û belediyeyan divê sektor û fîrmayên xisûsî û taybet jî hişyar bikin. Ji bîr nekin, boykotên sazî û fîrmayên ku çê dikin, îxrac û îdxal dikin, ji boykota te û ya min gelek tesîrdar e. Divê şaredarî û belediye jî beşdarên boykota ku ji teref xelkê sivîl ve têkirin bibin, îştirakê boykotê bibin. Hûn li kîjan aliyê dinêrin binêrin, di dawiyê de ev îş û kar di îxtidarê de diqede, xwe digihêjîne îxtidarê. Madem aniha li dijî Siyonîstên har û ji rê derketiye mücadeleyek çekdarî nayê destpêkirin, qet nebe em li ser vê îş û karê boykotê bi ciddî bisekinin. Ev jî yek ji merheleyek şer û pevçûnê ye. Divê em vê merhale û astê bidin destpêkirin. Kesên ku dixwazin bibin şaredar yanî serokê belediyeyê digel boykota li ser dewleta terora Siyonîst divê di beyannameyên xwe yên hilbijartinê de nîşan bidin ku alîkariyê li Geze û Filîstînê wê bikin. Ji kerema xwe vê carê û neqlê bila pêşaniya me ev be ku ev teleb û daxwazên me têkevin pêşiya her daxwaz û teleban.